Dîsa berjêr xwe me miştikê. Çemo بحرم بس كباغار چمو اگر كسر تنش دست من درمون دور يوريو أرزوغو كقل مسكون فويفوني يوديجي خماغا هادي سوغري بولوس يوري چولو غزبگ خماغا هادي سوغري بولوس يوري چولو غزبگ. Êvar baş temaşevanên delal, êvar baş Kurdên Anatoliyê. Du hefte dîsa derbas bûn, roj hat, dem hat, saet hat, em dîsa li mala we ne, hûn jî li ba me ne. Hûn bi xêr hatin, şeva we bi xêr be, rojiya we jî ma bi xêr be. Îro dîsa mêvanekî me heye di bernama me de. Em ê ez ê him mêvanê xwe bidim nasandin, him jî em ê li ser mijara me gundê Omera û yek ji me me gotiye mijara me ew e, lê em ê li dor aliyê gundê Omera bigerinî, em ê mêvanê xwe ve sohbetekê bikinî. Mêvanekî min ê hêja heye ji Danimarkê, ji Kopenhagê. Bi xêr hatî kek Hakîm Qerehan. Bi xêr, silamet, ser sêrê, ser çava kek Mizefer. Çir dikî tu rindî, silametî? Ma tu saxwî, tu çir dikî, tu ji rindî? Mala te ava her bijî spas. Ez jî baş im. Kekê di destpêkê de ez dixwazim tu Hakîm Qerehan kî yê kerema xwe ji bo temaşewanên me xwe bide nasîn. Erê. Ji pêş kem dest bi sohbetê xwe bikinî ke ez dixwazim ji berê ji qenala medya Çerpel Medya re ji we re ji te re jî ji we gû re spas dikim ke we va îmkana da min û vî vare we ez kirim nîvanî xwe. Ez ji bo ye pir kêfxweş bûm ser serê ser çava. Hevaleke li me watîn niha mêsi dikin jî gî bi xêr hatin ji wan re jî êvar baş. Hekîm Qerehan ez navê min Hekîm Qerehan e ji Omera me ji gundî Omera Omera lê ez li Danîmarka time. Li Danîmarka min li vir zanîngeha ji bo mîmariyê xwend ez şixula xwe ez jî li ser mîmariyê dikim li vê derê. İşte 3D modelleme mîmarî bi rastkirina proja wan çêdikim. Li Danîmarka li Kopenhagê time. Ewa min du pirtok min nifisandin heta nîna. Em ê em ê em ê werin ser pirtûkê te, em ê werin ser pirtûkê te. Tu tu li Danimarkê dijî, te zanîngeh yanî te unîversîte li Danimarkê xwendî. Erê. Aha. Lê baş e. Min vê derê xwend. Li gor li gor înformasyonê dest min da te îlkokul yanî dibistana serete li gund xwendî. Ya ya navîn ya navîn û lîse jî li Hollanda te der xelas kirî te xwendî. Erê. Erê ez ji bo xwendina lîsansa mezin jî tu derba çûyî Danimarkê te li wê derkê lîsansa xwe xwendî. Erê. Yani na ji bo zanîngeha helatim vir ez wek din watim ew watim şida min li vê derê xwend. Yekê ez çûyim Hollandê jî bavê min li wê derê tima min loma piçûkê Min li li Tirkiye li ortaoqlê li sala dudiyo min cîşt ez çûm Hollandê. Li sala 1983 çûm Hollandê cam bo vî xe. Ez çar sala li wê dere bûm. İşte wirte lîse min lewir xwend ez ji wê ji şuda çûm gund. Tekrar çûm Tirkiye çûm gunde Omera ke min eskerî xwe kir şuda ez hatim Danemark. Aha, te eskerî. Erê, jê şuda ez bixwe hatim Danemark. Bi îmkanê xwe gelde ez hatim Danemark. Min li vir jî çend sala şixulî min şuda, min jê şuda min dest bi zanîngehê kir. Min ew kir. Aha, baş. Ê baş e niha em derbas te te xwest tu behsa pirtûkê xwe bikî. Te çima te wek îhtiyacek dît pirtûkeka veng Nivisand malbatan Omera bi navên mezina navê bi sedan malbatê ne te gunde Omera gî dikirî pirtûkeke çûk. Te gunde mezinî te ji me re kiriye pirtûkê ha kek Ozan jî resîm wanî mala te ava pirtûk pirtûk 232 rûpelin te weng behsa malbata û me re kirî kî yanê min jî gelek jî fêde dî min xwend min got va hevalê min ji vê malbatê ye va meriyê kê ye va kî ye min got Ziya Aşçı ji malbatê kê ye Heqi Eken ji ku der malê ye Yilmaz Akdemir ji malê kê ye ji ku de hatiye ji ku de diçe min malbatê hevalê xwe dostê xwe din bi dehan dost heval min xwendin Kek Ahmet Bayram Kek Hecî Yanê dostê hevalê me jî zêde ne li me re bi rastî min hemû malbata wan xwendin ez gelek kêfxweş bûm. Keke can îhtiyaca çi hebû te xwe veng kire bang barekî giran te va pirtûka nivîsandî te ji me re behsê pirtûkê bikî kar barî pirtûkê. Niha niha kek Mizefer ez çikê li ser vê behsê ez henekeke bîm him pê sohbetê xet henek şîrîn bikinî him jî ji bo vê tenkê ji te re ew kê bîm. Niha ji wa ji wa gundê me yek çûye Semûlê. Erê. Çûye Semûlê ecer terre Semûlê wetiye Semûlê van cini cini li dor xemest ke çax tevê li wê dere. Yekî ji ber wê li Semûlê jî kurmancê me î mest ke levî tevê vay tu ecer wetiyê. Ecer wetiye vay tu dere nas nake î tere herdê î tere direk hemêz dike tu heso merhebo tu bi xêr wetî. Vay din tu ya te ez nehesim dik ecer wetî Semûlê tu ya nehesim bira tu te tev lev kir te ez yek din va yani ew xweşmiş hev kirim ez nehesim tu Ew tim tu heso were heso ez te pama weşxaneyê narekî bi te dime. Vay me ez kek ji dest vî xelas bûn tune tu yek ez herim bi vî re nên bixwim ka jê xelas. Ê ten terin weşxanekê rû tinin lê dere î bana sifrevan dike te were tu wê ji me re işte tu ke em ê xwarin nexe bênî. Sifrevan jê te î vana işte te wê ji me re kebabê wine ê işte zêd wine nên wine zaletê wine tu xwin nanî xe. Te wê hesa ke me şîraniyê xeş bixwinî yek çayê xeş bi ser de vexnî. Hes yê din îtiraz nake, te wê temam. Î wê ji tu xe, te wê de heso te misadek çike zem tuwaletê destê xe bişo me îstiyem. Î tere da deqe, 15 deqe, 20 deqe nê. Ê me ji gunda ecer wetî hesî rûniştiyê î bana sifrevan dike te bira ew hevale ke ve min re bereber wetî vê dere ew çir bû. Ya sifrevan tu ew çû. Ew derket çû. Te wa te herdê me vi me re ji got kî pereyê xwarinê we ji tu bidî. Ha te pereyê xwarinê bi ser min de cîştên çû te herê. Te bira ez ne hes û te ez bi zorê kirime hes. No ê me jî ê me jî ew hes wê. Em tu ne nifiskar û nî. Eval ehbabê me bi zor e em kirin bin bîr bi zor e em kirin nifiskar. Got ji bo Tiyê ew kê got bîlgiyo tiyê heye got binivîsîne got yazmiş ke min jî me ez kir min got zaten heta riyo huro ji kurmancê me tarîxa me ê sif bi xelkê tê yazmiş kirin. Me got ez jî ji bo vî qûnê tenek bîlgiyo min heye kes bixe kes bixe binivîsînim kes bixe yazmiş kim. Niha tu wê te wê pîrtokiyê min a ji bo Ömeran yazmiş kirî Ömeran li aileleri ve tarîhî tewir de malê gundî Ömero ji kujan malbatê ne bi kujan malê va tên digen hevdê çing tun merî hev. Niha bere li gunda mesela kal hewûn pîrê hewûn te herî li cem rûnî te bî xala apo metê işte em bi filan merî va em çing bi mizefer va em mesela em çing merî hevin. Ew jî ji te re hal de bavê te vayê bavê wî vayê ê hûn in we te hev bigînin. Tebxe ji pirtoka min re xwendî tu dizanî işte ê veng malê gundî û me re tînê digîne hev. Niha ê dewlet li ba min heye li ê dewletê kes dikevime heta çar bavê min tê de heye. Di pirtokiyê min de heta heşt bavê min heye. Ji bo malê gundî û me re pir re jî wan winî ye. Yani tenge behsa eke bike te te çi zorî dîn axta te va pirtûka nivîsandî çi zehmetî xeye bûn te çi înformasyon berhev kirin No kek Mizefer niha ewkiyê me ji bo vê pirtûkê bîlgiyê ki tewir de min nifisandî pir rêxe zatin serî min de hebûn. E pirrek na boz li gunda wan însanî heye î gund rind nas dike. Te herî te pê bipirsî. Ew hevalê min merixiyê min zatin ji bo qoniyê vengonî ki tiştik tewû ji min re telefon dikirin te pirsîn. Va pîrtoka jî min wextiyek nifisand. Min got kî ez î cêlê ekaka bi meriyê xed me, bi merlixiyê xed me, bi hevalê ehbabê xed me. Ne ku min xwest yane weng ewk bikim. Ji şida ku me ti Facebookê de parva kir ke tiştkî veng derketî ji her derekê de gişt ku xwest. Ji Almanya de, ji Hollandê de, ji Îspanyê de, îsarê gundî me li ba derna guya yê Îsveç guyo xwest got ji me re jî gotê bişîn. Êdin ez mecbûr mam me got kem îngê pirra kem ewk bikinî çeknî ma van însana ma gî bixwîne. Ma ji van re bimê. Ê tabî zorlixî xe teneke yane e bû lê ekek dera e kem tixemîş bûnî ke min gotî kî yane tam ez ji nav vê malê natim derê min xwest ke ji ekek merî re telefon kin. Hena bilgî tu da hena xe pir net da pêş. Pîrtokê de malek gundek tên gen hev me e pir zêde mûmnan candin hev. Zaten yani awka min a mezin jî çû avantaja min a mezin diyê min ê ji bo viya qonûna yê pirra bilgiliye. Yani ke min tiştek tew min ji hecatek ji xelkê bipirsim jî tune. Ji wê dipirsî tu zanî. Yani malê me xolanê min jî oxzê xolanê min jî gihê ji bo vê bilgiyê xe pir hene. Ê baş e yani te berhev kiriye te pekî bi texmînê te te çend sala veng li ser kar kir ya jî çi qas demê ajot te înformasyon te dizanîn çend kesa dane te pîrkê te dane te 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 çi qas deme de te hazir kir te çap kir belav kir. Na va ne tiştkî ki tu cîle herî gund tu du merî û redenkî tu warî li vê dore pîrtokê binivîsînî. Veye yane ewkê tê yek yane binîngahê altiya piyê te yek ji binda yek ji ji kurikbûnê da yek hewê. Na mesela ez î biçûk im ki salê min 15 hûn 16 hûn bapîrê min oda xel gundî û me re hew mîlet hat lê rû tinişt tim qalê tiştî vengonî dikirin. Ew te got bidinî te qala Ziya Aşçı kir te got ji gundî me te Ziya Aşçı bavî Ziya Aşçı Hesê Elê malê Mestonê Hesen ew ji bo va qonîna pir bilgîlo. Ewa ki na tiştê ki pîr Xwedê Xwedê rehma xwe pê de. Xwedê rehma xwe pê de. Xwedê rehma xwe pê de merikî pirî baş û jê hez dikir hevalê bapîrî min û î ne î yane em bînî yane erdê sey herro î li malê me û. Ji bo îsane berê qalê tiştî veng dikir. Li mal rû teniştin, hingê televîzyon tune bûn, hingê tişt tune bûn. Qalê siyasetê nedikirin, qalê futbolê nedikirin. Rû teniştin îşte va pîre filaney veng û va da pîra xêr ve û va meriyop vî merî va veng merî hebin. Tim ez jî piçûk im min doyê cimatê jê re rû teniştim çay qayê wana min jê re balo dikir. Min tim got da ser tiştî vengonî. Yani va sala poşî jî apke Hesen rehmetlixî ke li ez diçûm li cem rû tinişte min tim va pirsê veng jê dipirsîn ji bere de heye yani. Nek yani tu bî ki du salên sê salên ke ez bi tiştî veng re ke ez rewime min ji bûyî pîrtokê ke min hazirlixê ke kiriyê ke min çûyê ji mîlet pirsî. Ne veng naye. Ne veng e. Ji biçûkbûnê de heye heye. Baş. Te, te karekî baş kirî. Na dema dema meriv kitaba te pirtûka te mêz dike pir navê malbatan hene me got te tey de baş tespît kirî tey nivîsandî bi paşnava wan yani bi soyada wan mere mere du du kitaba te de fam dike me va bîstibû hema min pir viqes nedizanî mere di kitaba te de kitabê te de fam dike dervoyî û Eşîrên din jî li gund we însanan ji eşîrê din jî hene wek mîna Bilka, Oxçî, Zêrkî, Îzolî, Têrikî, Xelikî, Torinî te vana çin ji hev veqetandin. Dema wa mezina qole dikirin te nivîsand, te serê xwe da kir, te çil kir. Vana me zatin gît serê xwe de dikirtin, zatin li gundî me jî ew malna jî zatin bi wê tên gotin. Niha mesela mezine me bapîre min î ji bo vî ew kêveng î pirî bilgil û bilgî xe pir hew ke baz min ji bo malekê ke dipirsîm kim tu got apo va mala bi kujan malê va vanê ji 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 kujan malbatê ne vana bi keva tên digene hev tu got yarim ew ê xelkî ne. Tu got yarim işte ew ê bilkî ne. Yani hingê mina cile deriyê me tu birî ku vê malê tu nînî bi malê din va bi mêra nagînî hev. Malek nal gundî me ji agra Omera eşîre Omera. Mînak te ji gotî xelkoyê hene, bilkoyê hene, têrkiyê hene, uxçiyê hene li gundî me. Wana gî î hene, çîlkoyê hene. Zanî e dinê ke ke bi tenê watî ke aşîra xe ne bêle, malbata xe ne bêle yani wen bi tenê derketî watî ji pir hene. Ew ji pir hene. Yani ne ku gundê Omera gî gî eşîra Omera. Omerî, Omerî. Ne wisa, ne wexnayê. Na. Ne baş. Ez ez hîn derbasa eke ne û me pirseka din ne û me eşte pirseka din bikim. Niha gunden Omera di kitabê te de te zelal kirî tekilî we yani qontaxa we bi hatina we ya Omera li ser altelere re pir zêde ye. Malbatên li malbatên li Altelere mane paşê malbatên vegerine hatine dawşîn tenge behsa malbatê li Altelere jî bikî tê yanî tenge veng qurt. Zaten Atler gundî me ve gundek e. Erê. Yani bira yek lore yek li vire na mase malê me em vi me re tûne malbata me mala mozê. Em mala mozênî. Na paş pêşnava me qerehane li bi kujan pêşnava va tige paşnava va tige hev. Ê me mesela qere li gundî me em puan va maleknî qere, ariqan, qoyuncu, sarihan li gundî me. Li watlerê jî qoper, Qereqûrt, Yildirim, Qoyuncu, dîza lewir jî. Li xelkoyê jîr jî, xelkoyê jur jî, Qerecadaxê, Erdogan hene. Ewa malina em gîştik teve hev, em tûn mala mozê. Fam kir, em tûn mala mozê. Keke yani yani wan xuya bû li li Omera cuda cuda malbatên ji eşîra hatina lor tev hev tev hev bûne. Peki gunde we Tirk jî hene yanê Tirk hebin di nav kurmanca da asîmîle bibin bibin kurmanc malbata wen hene ya jî Çerkez işte Doğan Yılmaz nivîsandî Çerkez li Omera hene. Ya tiştekî wan heye te tespît kiriye? Tirk li gundî me se çar mal hene. Du se çar malê gundî me ki Tirk hene. Çerkez yani li gundî me tunin de yani Tirk hene. Ya Tirkana ki Çerkez jî nizam. Tirk erê ê li gundî me hene. Tabi hane asimile bûna nav bûna kurmanc ne? Ê tu nav me da ê ew bûne yani ê tu zanine ê xek tu zanin ke ke ê Tirk in ê hene. Ev malek mesela dudiyê hene ê tu zanin ke gendiyê Tirk in zaten navî Tirk jî li ser e. Mesela vêr dibên vêre dibên malê Hecî Tirk mesela ê Tirk in ama ê kurmancî gê tu zanine. Zaten ê eynê mîna îsanî gund in zaten sed sala li gunda Omer in ê ji Omer ne ew jî mala ku Omer e heqîqî ye yani ama ê bi xet tu zanine ke ê Tirk in. Ama ê Eke yane ke Tirk ke nayê din tornê xe çûkê xe ke nizanin ke Tirk in jî ê here. Ora tu vêre bî îca bide qebûl nake bê no tiştan tune. Ez kurmanc. Tune weng jî malek dûdî hene. Aha, ê baş. Spas. Ê weng jî hene. Keke ji bo Konfederasyona Reşiya tu çi difikirî, tu çi dizanî, mezina ji te re qala çi kirin, Konfederasyona Reşiya û Êla yanê eşreta Omerî çi înformasyon te bîstin, te çi di serê xwe de verşê kir teng tişta bikanî ji me re bî? Erê. Omero, Omero niha li li Anadoliyo Nevîn li îç Anadoliyê me li Anadoliyê Nevîn va gundê me kem tu zanînî îşte Watlere Omeran lê Çopliyê Bêşqardaş e Tenek hendik li ewkê jî hene, li mihîna jî Yazıçayirê li wir jî malek çendik malê Omera ji pêş çûn li wir bi ci bûne, jê şida hen wetin Omera hen li wir man, ti nav wan de weng wen de bûn çûn, weng hene. Ema tabî ji ji Anadoliyê navîn derketî li dere dijî yê hene. Yani Anadoliyê li axzê Sîwasê jî Omerê hene. Li axzê Qanqelê mesela hene. Li axzê Yildizêliyê, Sîwas Yildizêliyê gundek dudiyê Omerê hene. Li li niha Baxderê, gundê Baxderê ew gundê Omerê. Li ku girêdayiyê ku derê? Girêdayiyê ku derê te got? Girêdayiyê Sîwasê. Sivas. Sivas. Sivasê. Gökçe Harman köyü. Gundî ew ew gundana ew jî Omer ne. Li axzî ew kê jî li axzî Xorosanê jî ku gundek xeyê heye. Li Efrînê jî gundek xwe heye Omera. Omera pir nêdixwanikin. Omera esas pirî xwe zêdeyî xwe î li Anadoliyê navîn li wa dorê me Qulekê wa gundê me î li wa derna me ye. Na gundê we zêdetir ê bala bûne. Na mesela Cêlikayê we li her derekê nese pir dera hene. Cêliko li Xoras hene da 15 gundê xwe yani çar pênc şeş gundê xwe hene. Sêrko da 15 gundê xwe hene. Erê. Erê. Ji bo Omera wen te got ji bo Reşiyan. Erê yanê û em bînî û merî jî di nav konfederasyona Reşiyo de ne. Erê. Û merî jî xwe wek Reşî didin nasandin ji bo we te ji mezina çi 20. Û merî zatin Reşiyan e, zatin Reşiyan e. Erê, erê, yani. Erê. Raşiyane nime na yek du du meriyo tu te te internet de temes kir ji bo raşiyo yek tu işte vanê Tirkên işte ver bî hu bî min xwest kes ji bo wê jî tiştkî bêjim te nav konfederasyona raşiyo da eşîra Qere Hesenayê. Qere Hesen eşîra Qere Hesen ew ê Tirk in. Ew tu nav tu nav kurmanca de asîmîle bûne, kurmancî ho kirine, tirkî tema ji bîr kirine, cîle tu nav de bûne tirk çûne. Ew ek na ke pîrtoka yazmiş dikin ke tu yên kî reşiyan, reşwa eşîra reşwana ew konfederasyon ew ê tirk in, ew ji di ser wê de hesab dikine terne. Ji wan de hesab dikine. Yani eşîra ku tenê tu nav de ew cî weng tirk e, ew ê tu nav de wî ye, dinê kurmanc e. Ê ke ji ku de watine ew jî Ê ji tevê ji wazî Îranê ji wa derna da wetine Anadoliyê. Leber wextê ke misilmanê ke bûne misilman şida yê tên Anadoliyê. Reşûyê me pir li ser xewne. Pir re bi qatûne. Sîlah xe ew ke xe hewne. Ke tu misilman şida li sala 780 û 790 li wan narna tewin misilman Hingê dewleta Ebasiyê vana tîne dike Anadoliyê, tewê ma Rûm re vana bûn cîran, vanê pir li ser xene, vanê ew kin ji van Rûm nawêre ki derbasa wazê me be. E e hudûdî me qor kin wî wazê. Hingê dewleta Îslamiyê heta wî derê wî ye. Heta wî derê wî ye. Ê li wir vana bi cit kin. Osmanlı jî xetiyê nodê yane yane ewka ka pira venganî sîlahlê dona nimlî wî ye. Reşyan. Van kola kola kesî xetiyê nedide. Yani baz însanî tevê işte em tuyînî mezin me van lewê dere xwedekoriye pêzûn xwedekoriye hewana hûn ji millet berek çar şivanê cîre van terne têne. Ne wenge. Î van tu nav xwe de bûne dewlet kê ki bixwestana 3000 4000 merî xeb eskeriye dere piyaseyê xistana. Zatin ji pir dewletê re eskerî jî kirine ew kij kirine. Heta 1600 li wê narê Ê din Osmanlî tam bi qewet tewe, Osmanlî hingê ê din tê xetire ser. Ê vê re tê wî ji vir derê ne herine. Derê ne herine. Ê dixwaze ku wana ku raşiya me ji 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 Anadoliyê derxe bişîne berva Sûriyê we derê. Ê der jî têxê. Çima ev der têxê? Ew herdî ki wana heywanê xe de van pê de terin tên ji jêr de ji Oxzî Efrînê we derina de hetonî ji jêr Oxzî Samsûnê Yozxetê Toqetê terin têne. Terine têne pe wê dere de. Bi pezî xewa. Na ek reşberi kirî, ek cutkarê kirî, reşberi kirî ki na li me mest dikin, e fam bikin, e bizanin, herdî ki hewan pê de here were e dapsê. E hişik bibe. Tu wî herdî tu nikanî ki birişînî. Tu nikanî ki rakijî. Niha motor hene bi qatin ra nakin qaldirkê niha qaldir li wî zemanî bi hespot kirin çi zid kirin ti ser ra û herda netate rişt yanî. Osman lê me ez kir ke di dest van de ketîn bere wan bişînî. Vana çûn ji niva jê şida derketin ji niva gotin em ê ken herbe herbe em hen Osmanê li herbê kem yê tên ê wê birem tidin ber çavê xe. Ê tene Osmanliyê li wê demê ê mest kê zatin gendî jî ekonomiya xwe hingê ê pir nêrind bûye. Tewê em hingê vi van re dikevin herbê em ê van ji van fêde xe bûn. Em ê çirek nî Osmanliyê herde pêşkeşî dikê. Herde pêşkeşî dike tê werin em herde pivedin em herde pivedin û li vê derê hûn bi cih bin. Bi derbasa ciyana rûniştî bikin. Li vê derê cih bikin. Ew li qarşilixê we çi dixwazin we herdî xe rişand we çinî hûn ê vergiyê pimedin. Me re we jê ji me re hin eskerê. Heta niyîngê zatin nasname me tune Nasname yani kimligê xe tenin. Aydê xe jî tenin. Dapîrê min ku qalê mezina dikir, qalê bapîrê xe mezina xe dikir, tu got yar mê ketimûn. Ketim yani yani qaydê xe tenin. Yani. Li ba dewlet li ba dewleta xweyî tune. Loma no em dikevin em dikevin ya dewletê em ê nûynî mezin me tê de tune çünkü qayde me tune. Rast. Qayde xe tune. Ji bo wê ew kir. Niha evala pirra tankê merak ji kirin Go îlam ku dest bi ewkiyê bike ji bo gundê me re nexwest kes bêm de ez ê ji bo ewkiya konfederasyonê me reşiyo bêm. Ji bo dîn ji bo mezheb ji go tenkê tuwa xonî nakeve evara go. Na reşiyoyê me ji pêş ke ke hîn newne misilman î êzîdî ne. Rast e. Êzîdî ne. Eh, te bizanî. Rast. Erê. No avola no çki bînî no baz insan tav li hev dike. Hem tu yên Êzîdî hem tu yên Yezîdî. Ez no ji bûy ewkiyê min narekê ji bûy dîna ji bûy mezheba min pir ewki min dixwand. Niha ji berê ez Yezîdiyê bîm ew hurd ne yek in. Farka xeyr. Farkê farkê navberê hurda ez bîm belkî hevalek nizan neyon te bizanî. Yezîdî tarîqatek e. Yezîdî tarîqatek e. Awak te bizanî wextê torne Hezret Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Hezret Hüseyin li Kerbela ku hat kuştin ew hîngê Yezîd kuştû Yezîd. Sed bi sud sal dikeve navberê şida Abdulkadir Geylanî Hezretlerî şixeke tarîqata xiye ye. Di tarîqatê Abdulkadir Geylanî Hezretlerî de ew tewir de merikî derdikeve î tewê kî ji ji soyê Yezîd de tê tewê hûnê tim Yezîd re şora dikine hûnê vê re nifirka dikine hûnê vî merikî kafir dikine erê temam î gunekar e vî tornê Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kuşt î ji bo wê gunekar e ema vay merika li mê dike li mê dike va tere hec erê tere hec î vay rojiyê tigrê î tigrê Ê tewê zekatê xwe tide erê, ê demek hingê va mêrka tu yê nayî kafir e. Û çima vêr tu yê kafir? Vana kafir tu yên ê vana ji nav xev dertêxin. Ê cilê vana ê tu yên hûn çin ji ra tu ne va merî ke tornê Hezretê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem kuştî ke hûn ra tu ne hûn axziyê wan digirne ê vana lînç dikin ji nav xev dertêxin. Ew jê terin hingê van ra tu yên Yezîdî. Vana na wana tu alaqa xe Êzî de Êzîdiyo tune. Êzîdî tiştekî tune. Êzîdî ew sê 4000 sal in te ber hîn îslamiyet tune û çend hezar sal jawir da ew tê Êzîdî. Ew ê jawir da têne. Ew tiştekî din ferqliyê. Zatin Êzîdiyo di dînî Êzîdiyo da jî ez terekê qalê wê jî bikim. Ez ez na na qale meke ez te re pirseka din bikim. Erê. Yani ma mija ma mijara me ma meselê me nîv saeta me çi ji bû ma wexta me bi bi rewşa euro ve girêdayî be hîn baştir e. Ema te ek te ek zelal kir yani Êzdîtî yanî dînê Êzdîtî û Yezdan, Yezdanê şerê şerê li Kerbela kirî te ewna ji hev veqetandin însanê me na fam kir. Erê ema tu misade te heke cê du deqa ez î Êzdîyo jî du deqa zêtir navê na derbas nakim. De pêja de kerem ke kerem ke. Erê ew jî Êzîdî jî niha tu dînê ew kî Êzîdî de ew ji bo Xwedê du navê Xwedê dibên ew tên ez da yek jî Xweda. Ez da yani ez yani ben yani ez da vermek yani ez da Xwedê ez yani beni veren beni yaratan. Xweda em ji aynı duyun Xwedê xwe yani kendini xe xe ha xe kendi da kendini verdi yani kendi kendini yaratan. Yaratan. Em ji aynı mesela diye min mesela ki limit kira bu Xweda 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 yani Xweda Xweda yani kendini veren kendi kendini yaratan. Yani Tirkî te wê manê. Ew ben îno dikin ew ew tuin ew tuin wextê ke Adem bi Hewa ve çê bikiye ew ê mewziyê fazla neke min ke cilê van qut bê. Te wextê ke Adem Hewa ve rokê tu ê ketine rû hev wî gotiye ez peşim î din gotiye ez peşim te wê gotiye hingê Melek Tawusî vê re gotiye de heşê xe têkin her ji we têke kupekî ke meskinî ku heşê kujan ji we ew kin. Ê hewe ê tu ne mişik mar Ê ewkê jî tu yê tewê ewkê tewê navê ewkê me not serev erê bîn cer şebîd bîn cer tewê ewya tewê vê cî jî î pir paş tewê kurkê hewayê dixwazin ku wî bikujin çar lokê xewne hezrete hewa hezrete adem wa çar lok xêye wî dixwaz ku vî bikujin Melek tewis tê gûyê gûyê de dem dikê î her kî zimanekî î vicî ji hev re den nakine. Ew ew Şabîr Bîncer jî ew jî bi kurmanc deng dike. Tevê em jî ji irqê wî de tênî. Na Êzidî wer tênî. O ketîbe bîn ma sek pî û açqilxê. Erê yani ez ez naxwazim tu di nav kevî çünkü ew ew tiştekî pir taybet e ma înformasyon şaş nebin hevalên Êzidî li me temaşa dikin em nekevin ser gengeşiya yani tartışma ma derneye zanî. Mijara me mijara me tiştekî din e ji bo wê tu derbase bêşeka din be baştir dibe. Tamam. Te te ew zelal kir ji me re mala te ava kekê ez ekê ji te bipirsim. Kitaba te dest min de heye mala te ava te kitab ji min re şand. Rûpela sed sû heftan da te nivîsandiye ku çeroka evîndariya li gundê me ye. Ji me re behsa vê evîndariya efsanevî bi xurt behs bike kerema xwe. Yanî te çima weng cila bi du bi cumle çend cumla te weng efsaneviyê xerê li vê derke ma însan bibîzin eşkere bike teng tişta di pirtûkê de te cî nedaye pereyî. Esas ew ê di dereke din de jî heye loma min du cara min ti eynê dere de min hel neda min got ku ma du cara ne gotin diye ê ti ê ti pirtûkê de di dereke din de açıklama wê hewka wê li ser wê heye. Niha tewir da qala mehça malê zewlalkê dikime. Ew ê mewziyê dipirsîne. Erê. Mehça malê zewlalkê li gundî me malê zewlalkê te got eke paşna navê xe küçük. Küçük ew mala zewlalkê. Malê zewlalkê tu bîlgiyê ke tu pîrtokiyê min de li gorî wê ke heyî em tibên Çalix Bekîr hewiyê Lazî Helepê dimêne. Şey lawa Wazî Helepê ne. Wî selo kexê to ne Hese Mame Huse. Hus Huse jinka xe zewlal ke. Husî bixe timrê. Husî ne gundê Umera. Teme nê. Zewlalik pilakî xe Ehmed va ê tên bara gund dikin. Yew ê têne gundê Umera. Loma gundê Umera yî zewlal ke nas dike yî Huse nas nake. Ew mala jî bi zewlal ke tê xwendinê. Mezna xê. Zewlakê jî îşte lakê xe Ehmedê ye. Ehmed jî keçik lakê xê ye. Navî lêk Ele vane gundî me ki paşnavê xe ki küçük gi ji ji soyê wî de têne. Keçika xe jî Mehç e. Mehçe li gundî me bi yekî xortekî gundî me va dil xey dikevin hev lewî demê vê navî xort jî heme wele ye. Heme wele va dile xey dikevin hev. Yalnız meriyê xe jî tu yên ke em ê ki mehçe pilokî me têdinî ê ki siyor bi here Helepê. Ê li Helepê em ê ki bi mêrdinî. Helepê bi mêrdinî. Ê tidine malê me dike ê mehçe siyor dikin mehçê tere Helepê. Salek dikeve norê ke mehç ke tê gund ê hîngê kulameke xe tewî ew kulama sed sal e va mewzî ke ez na qal dikim sala 1950 şey 1800 1850 1900 î li wê demê yanê sed 120 sal 125 sal e pêş wê tewî mehçê hîngê li wê derê wê kulamê xe ê wê ew kê xe tu ke ji van bizar bîm mina şîra ji were bixwînim. Bê erê bê. Tewî erê. Tewê xerîbiyê xerîbiyê mina kincê reş û pîna spiyê. Xerîbiyê yani. Erê. Ku da herim timê beliyê. Atê bajarê Helepê ne tul çeke. Sebra min o ne bi kevre kêşanê birca beleke. Atê hevalê hevriyê min temeke ma bi ser canî min da xerîbiyê toweke. Atê tu rimena li ber arî sêley hesran çave meke xarê. Tu ji bira bîra min qet ney etê sal derbas bû hate salê tu ji bîra min qet ney derê. Xerîbiyê xerîbiyê mina kincê reş û pîna spiyê ku de herim timê beliyê. Va kulama û kulam gotu zatin ji gundî me koma surgîn heye ke ku Erê erê koma surgîn. Erê ke ku li ser vê ew jî çêkir û kulam jî gotu. Erê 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 erê. Erê keko di bernameke de bûbû mêvanê min di wir de ji me re behs kir. Min got ma bel ma tu te nivîsandiye tu tengê înformasyona bidî min ji bo ez ji te pirs kirim. Erê îşte ji hemî wele jî jê şida î tere î ji van Covidê min koleyê qere sena kir min got reşiyo de ê hene tenke ew ê çend ki malê xê ê lîncovê jî hene. Qere senê lîncovê jî hene. İşte ew kî tere hingî heme weley tere ji wa qere senliyo î jina ku xe tîne jî şilî ber dizewcê. Ew jî ew ji wan dizewce. Mehçê jî işte çû Helepê pênca şî sol şida derbas tu tornexe ê ten û gundê me. Ê ten tu yê nonka ma pîrka me ji vî gundî yê meriyê me li vî gundê hene kîne. Ê ten gund yani dipirsin. Ecaba têkiliya têkiliya wan niha heye îro xebera te heye tu dizanî? Wala yani ji vana paşna vê gundî me vana küçük ke ke hewka xe heye tine nizam wala no nizanim yani. Erê no nizanim. Yani li Anatoliye li Anatoliye navîn li Anatoliye navîn pir malbata yani pir pir malbata belkî sedî heştî nodî Qontaxa xwe têkilîya xwe bi merivên xwe Kurdistanê re nemaye yanî têkilî qut bûne ji bo sirgûn û goçberî têkilî mixabin qut bûye ew jî îşeka giran e. Ez warim ser pirseka din weqt pir zû tere 35 deqe me li paş xwe 36 deqe me li paş xwe hiştin. Ez warim tu ji me re ekê bî di wir de dibê ji mala hapeyê Miçe Welî Pitê bi bulûra xwe deng daye nav Kurdan Anatoliyê. Her kesek wî dizane. Weng te hatiye naskirin. Tu bikanî ji me re behsa wî bikî, te çi bîstiye ji bo wî Miçe Welî Pitê? Yanî ez dixwazim kî meriyê kê, kî ew ew xwerziyê kê, ew pismamê kê, ew pir ji bo temaşevanê me belkî enteresan nabe. Ema ji bo edebiyatê, edebiyata di nav womera de hatî Kultura di nav Omeriyê de hatî jiyandin tu tengê ji me re behsa wana bikî hîn hîn xweşik dibe hîn baş dibe. Mesela min çi alî pite me pir bîstiye me bulûra wî jî got daye ser dewletê li gor înformasyona dest me da dewletê sala 1967 bawer dikim ew TRT hatiyê ew birine li Anqerê kirine stûdyo bulûra wî heynana qayîdê Ewna di arşîvê TRT de hene, tabî em nikanin wan bibînin, bi dest xin, belav bikin, heta na ne mumkûn e jî. Belkî tiştê enteresan te bîstibin ji mezina tenge behsa vî kesî bikî, bulûra wî bikî. Yani na lawê dema ke ke min çiya wanî pitê ke ke tijinî ke hawî hîngê bulûr wiqas mîna niha wan yanê ji bûyî senet netudî. Lî têxist mîlet got tu da ser. Bilûra xwe pir xweş bûye. Dapîrê min an qal dikir min bi xwe geldi min nas nekir. Min çi welî pitê ez dixwest me nas bikirim min nedî. A birê wî piştka rind nas dikim cîranê me ne jî malê me nêzka hev in. Min gendi bi xwe min nedî. Ema bilûra xwe yê tabî wa gundê me yê pir ew bûye nas bûye. Gît dizanin. Zatin jê qeset ka tenê jê ew kaka tenê ma Wek dij tişt tine ew jî li nav gund pir kirin, kopye kirin, dan hev heta rîyo hora wat. Ya ku tenê û. Bil miçe bilûreke xe xweş lê têxist li wê demê hingê lê têxist bilûrê xê meşhûr û. Î wek dijî yanê tu ew kê xe tune û yanê ê kes dizanim. Yanê tu tiştî yanê ji bo wê ku got kim kes li ser miçê kes bîm ke verd kir tune û bilûreke lê têxist, bilûr rind lê têxist. Erê. Milet çû jê re got da ser lê têxist yanê bilû rexe. Ji malê işte ji malê hepê ne. Tu tu ji bûy malê te got ez wî ew kê pir vêro ilgilemiş name. Na tu tu çikê ji me re tenge veng behsa malê navî xe jî enteresan e malê hepê. Malê hepê behsa wê malbatê bike bi kurteyî. Esas hep vêre tu malê hepê navî xe Hebîbe. Habib ha tamam kurmanca kurmanca navî xe Habîbe işte ew li gundî me ew tago vî dînî tago hevalî min e yê tago Yilmaz Akdemir ew işte va miçal bite ew bike wî heqe. Ew bike xê heqe. Paşnavê paşnavê gundî me Akdemir Demir Demir ondan ez te re bêm Akdeve Alp Argin Aktaş Habîboli vana kî mala hepê ne. Mana mala hepê ne. Ka ji bûy mala hepê tiştkî dijî vi te re bîm ta ta esas te ji bûy min çewil pite pirs kir. Niha ay min ew ka min ê wate ser malê hepê te got niha bapîre min rehmetlik tu got yarim tu got ke hînga em derbasa jiyana rûniştî newnî ke em natinî li Omera bi ci newnî li pêş wê ke em veng xwedêkoriya pê ez dikir ke em çûnî tu hatinî veng goçebe tu got li tu nav eşîra da ew ew malbatin hewin malin hewin. Ew ana çerçî çerçîcilixê dikirin. Yani yani no got çerçî nek yani veng ew kê. Yani î herî altine, xolî altine. Ticaret ticaret dikirin. Ticaret ha. Ticaret dikirin, îşê ticaret dikirin. Altınan turin dara gidin tifirtin, ji wir de tişt altınan tînan didan. Ke derbasa ke gunde Omara ke çê bû, ke watin ke gunde Omara çê bû, ke em derbasa jiyana rûniştî bûnî li gundê Omara bi ci bûnî, malê hepê li gundê Omara ke çi qasî esnaf heye gîj malê hepê. Ax Demîro gîj ke dikanê xêyane. Gyo dikanê xêyane, gî esnaf in. Gyo baqale nawkin, malê Elî Uçene, Demîra, Alpa, Axdeva, eynê gîşt ka mer ku gî esnafê gundê Omara çunkî ji wate zêde wan da, ji pîrê ew ke wan da, Tê ke li wî demê pêş wê ji eynê dikirîn. Ji bo veke min baş bo pîrî xe kim tu pirsî kim tu got marê ew kê wana gyo dikanê xe hene şixî ker wana marê petê marê Elî Uçiya wana tu got yarim wana mêrkona ji mezinê xe do dî. Mezinê xe bo îşa dikirin esnaf bûn. Esnafî kultura esnafî di malbata wan de heye ketiye İşte ji nav wan ek ne esnaf miçe welî bi tê derket miçe esnafı nekir. Birayê xe kemîr ona jî dikir miçe nekir. Miçe işte bilûr lê têxist li wê demê hingê wî ewkê şivane dikirin bilûr lê têxistin. Miçe jî ew dikir. Bilûreke xwe xweş lê têxist yanê. Ê baş e. Keke Selo Terhan gotî em ji vir re silavê xwe jê re dişînin. Gotî Hese Çûçe jî bilûr lê dixist. Herê dortê Selo jî ji gundî me ji vir de jî ji re silavê xwe dişînim. Silavê me derdî ez jî hez dikim. Ew Hesî Çûçe jî lê têxist. Erê Hesî Çûçe wî jî lê têxist pir qala wî new Hese tabî Seloyê bizane mewzîk dudu ser re mewzîk derbas bû ji bo yê mina ke hes cî de avitin kelekê qala wî new qala ew kê bû. Ew ew e bizane Hesî Çûçe jî lê têxist bilûr tabî wî jî lê têxist yani tabî yek lê têxistî wek dijî yek dikewin ê ya ew ke çima pi deng bû a miçi walî pite eya miçi walî pite jê da qesetek ma. Hora ke ji Hesî Çûçe de jî ke qesetek ke tijikira li wê demê ke tijikira ke bimoyo ke bato riyo horo belkî ke ji miçe zêdetir ke qalê wî jî bikirina. Rast e yani. Erê. Hema na tabî ji wî de nemoye a miçê moye yani miçê tabî lê xistiye ê qesetê moye ê na ê ê tilmîn ne ê ew teknîk merî got de ser tu zanê ku qeseta raya 50 60 sol ber vê miçê bilûr lê xistiye hemnan tiji kirine. Niha niha kek Harun Coşar gotî merheba hakîm ew ciyê ku te li Sêwasê êjmartinî mintiqa Hebesê ew der yayla reşiyan e Sala 1800 de heta sala 1840 niha wek zozan wek yayle bi kar wanîne înformasyon dane mala kek Harun ava be spas. Niha ez emek bikinî ma hevala rejiyê em bengcikî tu bîna xwe bigire tu wavaka xwe vexe ma hevala rejiyê bulura miçî walî pite bidin ser ekranê em cikî teng muzîkê ku bi ser muzîkê dinê. Ewe gola ji ku Hesen nîvaye ser ji çeke gohê xweyana la tirka tla min ew tirka xewe çakû di çazûnin ez ê çêlke şoreve ye goştî tawû bavêre zevî çerçer ku perare mavî min re namus ka kurve zirare pesad li milyane yor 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 yor. Spas em ji vir de Xwedê rehma xwe pê de Bulura miça bulura miça alî piteyê wî ji Memûzîn ji destana Memûzîn lêxistiyê. Hûn dizanin destana Memûzîn di dîroka Kurda de, di dîroka jiyana edebiyatê de destaneke gelek giranbiha ye. Hatiye nivîsandin heta îro hatiye hatiye Anatoliyê Navîn, hatiye gundê Omera, hatiye ser bulura Miçe Alî Pite ma rehma Xwedê lê be. Em ji keko re jî gelek spas dikin êva arşîva berev kiriye mala wî ava. Em gelek jê razin î. Em spasiyê xwe dikin. Kekê Hakîm ez na dixwazim tu ji me re Ek em veng dîsa berva pirtûka te herin. Niha di nav Kurda Anatolî Navîn de nav Kurda Anatolî Navîn de ahtê Umerî tê gotin navek tê birîsîn ya jî tê gotin dibêjin a gundê Hecî Buxurcî Hecî Buxurcî ji Umera ye lê min di pirtûka te de li ser Hecî Buxurcî Tu agahdarî nedîn yanî çima yanî çend kesa jî pirs kir çima te ji bo mesela Hecî Buxurcî xwe paş de girtiyê kerema xwe te ji me re zelal bikî. Belê. Niha ji pirtoka min min nexwest yanê ji boyî edebiyatê ez zêde têkevim min xwest ki yanê ji boyî dîroka yanê ji boyî malbatê gundî û me re ki çing tên digen ev. Yani ewka min ew yew. Ji boyî wê jî malê Boxircî niha min gavê dînê wextê ki min qal kir boyî gundê û me re min got li vê dere hene min got li Mihîna jî Yazıçayırê lewir jî malek Yani du sê malê van hûnî ku Omero ku çûyî lewir bi ci bûyî ji pêş ê hene. Hem li wir man malê Buxircî jî lewir û ew jî Omerî ne li Mihîna man ji pêş. Ya li Mihîna bûne. Ha li Mihîna. Meriyê xwe ji wê dere hebûn. Jêr şila dereng derketin watin gund. Zemanê Hecî Burcu ana tabî li gund têne dune Buxircî derdikeve bi dakiyê xwe re bereberê têne gundê Omero. Li gund jaziyê mêra da malê Hecî yani Buxurcî malê Buxurcî ji mêra da ê bi tu malê din va nê nagen hev. Aha. Aha. Ê bi tu malê din va nê nagen hev. Min loma qal nekir. Yani ji min nexwest kes tê ke me mewzûyo edebiyatê ke ji bo Hecî Buxurcî tiştî bê min got zatin ew tiştî kes bêm ji bo Hecî Buxurcî zatin gî tu zanin. Ama diyê min ana mesela Meriye xene wan kê min ê ji wan malina Hecî Buxurcî wan va Meriye hevin dapîrê min dakiyê dakiyê min ewe dakiyê xê ji wan malina ew tu zanên qal dikir tu go yarim tu go î pir î pir cesûr bûyê tu go veng mayzer hebûn hingê lewî zemanî mayzera mermiyê xê veng mermiyê tek mermene yani ne mina dabança saçma neye tek mermiyê Veng tu yê pere taftin hew Hecî kewt kir li hewl mayzerê li pere tê xist. Aha. Ha, dapîrê min tu got tu em ê biçûk hûn tu got taftê. Ew kevrekî mêzerî heye li ber comiyê me û ew ew kevra e mezin e bere îsanî bere ye bizane niha tabî ew kê çi kirine ê tone ê cenaza li wê dere dişone. Bere kevrê meytê hew li ber comiyê me li ber comiyê me merkezê kevre meytê hew. Ew kavra ez biyem çikî 200 kîlo rehet hew. Dowin ser du kavre din vewanî li ser cenaze dişuştin. Mirê ke mirî ew miryona lewir dişuştin jê şuda torin dikirin erdê. Ew kavra ew kavra got Hecî Buxurcî veng got ketiye bin day ser piştê xwe helnay day ser wir. Yani bu qeskî î bi qat wî î bu qeskî bi qat yê. Got rokê jî yê bi bi ew keva bi useva bavkê yî du sê pismame xê got î bi useva got yê tev got yê terne ewkê. Yê terne qezê hinge gunde me hinge balê qezê wî yani nî balê quliyê balê quliyê balê cambêlî erê. Cambêlî. Hecî tabî merî xe pirin we giyo bîstî hûnê tu zanine Hecî mînak sê çal merî xe yî li dor silahlê merî Hecî hûn Hecî ew kit kir. Eşxiya ew kiyo xe ew. Yê terne î wê otiyek diyê xe bûne xwaşe xe hewne î î use jî tede êrê xe usî ingê biçûke salê xe dew se dew çarin use bo tev hev diyê xe bo yê terne xezek fane ki dakê bilmîne. Pirre da henê vane bi daskan tidin. Çiqa ben çopulcî ne nara ne bi daskan tidin Hecî vêr tu ye ez Hecî Buxurcî me. Yê bi Hecî dikenin tu yê Hecî Buxurcî vem jina ku pîr bi lakekî vem çi çi ku tigerê. Yê kem bizon Hecî Buxurcî çel merî xey bi siwarî bi silahî li ilê hêle ye. Tu Hecî Buxurcî. Tabii ez Hecî Buxurcî me te bax. Vanê tu tamam yê da tustin. Çünkü navê Hecî Buxurcî bîstin yê çikê da tustin e yani. Tabii madem vanga em ê kîngê em ê vî ew kê sêve ser serî vî lokî dinî û dinî. Ta kewka moyzere te ji 50 metre de te lê xist demek tu Hecî Buxurcî. Te lê nexist demek na Hecî Buxurcî em ê hingê piştî we gêj dest we bikin. Tabii tamam. Usî gûyî hingê yî biçûk e. Yê min qot kir got usî gûyî hingê usî biçûk e got usî te Hecî te lemixî ha. Gûyî te erê yor me zel xex me dîza te nêx. Temet mereq me. Got van dane ser sêre got ji wir de got waftiyê î tam tortê sêver derbas dike got vana êdin ê li ber hurmet dikin wê tê temam me hîna kir ku tu Heciyê Buxurcî. Te me efkîk me tu daskan dayî me tu veng ew kirî î yane î vengî î namdar bû yane li wa cîvarê me got gotin Hecî Buxurcî av da tustî. Hecî Buxurcî av da tustî. Tabi Hecî tabi li gundî me nezewcî Hecî tu zanî tu jî tu zanî Hecî çû li wa gundê din li wa ew kona zewcî niha li gundî me ji ji soyî Hecî de yane ji kurkê Hecî de kes tune. Tabi balê Buxurcî ewala tabi Hecî ve eynê kok in soyê xe yek in xwarzî xê ne işte meriyê xê ne kurkê pismame torne pismame ji pismame de qebîla xek terê heye. Yani ew kak min qala Hecî nekirî ji bûy vê û yani min min pîrtokê min li ser ew ka xe mewzûyê Ser malbata bû. Ha, ser malbata û min nexwest kes têka me edebiyatê fazle. Edebiyatê tek işte va mewzûyê mehçe min qal kir tewir da wek dî jî tu ew kêweng tune bû. Ê baş. Spas. Mala te ava. Em yani te va pirtûka nivîsandiye bi rastî Ömeranlı Aileleri ve Tarihi yan li dawiyê ez yêdim em mesela derbasa pirtûka din binî ji bo vê pirtûka te ji bo vê pirtûka te rexne jî hene yani eleştirî. Dibêjin dibêjin baş nehatiye nivîsandin ji aliyê kurmancî de kelimeyên kurmancî, gotinên kurmancî, gotine kurmancî û otantîk kemasî, şaşitî hene. Çima hevalekî ji min re nivîsandiye duê çima te ji kesên zane yardim alîkarî negirt te çima ecele kir yanê ji bo wê te teng bûyî vê rexneyê te çi bîjî? Min got dî ji got min got va pîrtoka xtêk min nifisan min negot ki yanê ji bûyî ke ez ji li gundî û me re li giyo belo kim. Min ji bûyî xe ji bûyî meriyê xe gendê min got ez vana yeke ka pê dime min ji bûyî wê kir. Min zatin min li darî merx jî min cile mîna ki van pênce sedek tenê bosmîş kir min van tu da eva li ehbabê xe. Eva li ehbab min ji wê nête kir min ji bûyî wê tu ew ki jî li ser nekir yanê. Tu düzelme yani tu ew kiyo veng ji min nekir. Niha bûy eleştiriyo te got kaştara çike dîzo mevzîkê li ser wê bîm. Te kerem kir. Niha si salî di ber vê si salî di ber vê metka bavkî min mir. A lake xej vay vê dere me sêr dike Cewzet Exbar. Raç erew raç erew donedî mir yani mir. Xwedê rehmet. Ra mir Karaxtê ra mir inge metka bavî min e Öze. Lawkî xe jî İsveç da Hesen. Wa tu şîna tokê xev xer qemerek xewna. Hesen Axbal. Erê. Hesen welle. Xer qemerek xewna û millet gî şînet ke Hesen ji qemere tek şînê. Ji pêş giyo berê dokê min go wek dî ji xwengê xe xwengê xe gendijî meriyê xe gendijî meriyê xe vengê pêşe pêş gîşt ko go Hesen tu fedî nokî. Go tu wetî go tu dola dokê xe dikişinî. Go va qemerê te çi millet rûniştî şînê dikê tu qemere dikişinî. Temet fedî nokî gotin. Hesen got wîrê min fam nakine. Got kurke we kurke kure kure we got heya min fam bikin ji 20 sala 60 salê şida. Na videoyî it YouTube de. A videoyî nat YouTube de ji dokê min 30 sal ber vê Hesen re xizmiş bû. Ê no hero hero wî YouTube ê wî videoyî min ez kê te xweskek me ji bikşanda ê dokê xewana. Na wiro pirtokê min na minî nifisandiye yek jî ji te me ez kê tê va herfa yanlış mişkiriye ti vê dere de va ew kiriye î tere î taxmiş wê dere te na vî merî qamêrek bilgî bûne ber malê me tor kiriye va bîlgiyona vana te e dewlete de biram tenin hetanî dehe bavê me 15 bavê me vana kî ji te re hevdê kem wiro bimirinî hernî ji 50 sal çi de tamam bû na ew ê fam nakine mina gotinê Hesen Kurre kurke wana kurke kurre wana ki wextê ki si solî çel solî şido ketin e dewletê em meske pe wala ji pîrtokî vî de ji e dewletê zêdetir hîn çar bave me dinê tê dane. Înformasyon gelek in erê. Erê na telwe mes kir ew ê heye ema tabî kî tabî kî yane na merikî ki ki pîrtokek ki nifisand î ki yo ew kî nifisinî xe jî yane yaziyê xe jî î ki li gorê wê î çeke yane heval kî vengî mina tey ki kurmanciyê xe rind kem lê bipirsiyonî ki me bigotê va nava çing yazmişte navê wale menê û herfî û lê ê olo olo olê min vengê mişkirî albîkî a herfî a yane veng tabe yane na hevalê ê ê taxilmişe wirtone ê tu kî yane çima va veng ew yazmişte girê zaten zimanê Pirtokê î bi tirkî ye. Yani mewzû gî bi ser tirkî ye sadece navek vengonî kabîla nave Merîyo min ew min bi kurmancî ki çing tê gotin min eyne weng yazmiş kiriye kî ki ma bizanin yani ki ma bizanin ki em qolê kê dikinî. İşte ew li ser wê yani yek dudîk ew bûn tabî kî yani li gorê baxşiyê te ki tu çing lê mest kî ew önemli merî kî ki li ser zimên pir dostî ki zimên pir ewk dike Pê önemli yani pê ew tüne heye pê ki yani vê dere düzmüş kira a rindiyo. Ji bo wê ez ew nakme eleştiri illa ki bûye yani tabi a ilan bûye. Yani ew ka meqseda min ew ka min bûye yani min min nek xwast ka direkt cile ji gund gêra ya li her dere kere bişînim. Min ji bo ya bala xwe be xetane yazmış kir loma min pir ew min germ girtî. Ê baş em derbasa derbasa mala te va te gelek înformasyon dane me. Gelek însan jî alaqa însana jî heye. Yanî pirsek hat dibêje bîlinen duwêj nav nav Kurda Anatolî navîn da li kîjan gund dervayî gunden Omerî Omerî lê Li kîjan gunda malbatên ji eşira û merî hene tu dizanî yanî? Erê. Er min got dî jî min aslında got demek ev ew derê qoçerî Ew revandî çakedin bêm erê. Niha û me re ji va gundê me ki ki Anadolî ne van gundê me dor qulekê yê vatir ji axra wan li axzê Sîvasê Qangalê. Bak ez novî gundo jal dime. Ez novî gundo hal dime. Vê derê ez te novî gundo jal dim. Sivas Kangale, Sivas Divrige, Yıldızeliye, Bağdere köyü. Hı hı. Gökçe Harman köyü. Hı hı. Bana Sivasene. Bana Ozi Sivasene. Bana Lüye derene ê ê li wirin. Ê se çar gundek Lüye Ozi Sivasê se gundekiyane. Li Efrînê jî gundekî heye. Laxzê Xorasanê jî gundek heye navî wî gundî Xozê Xorasane bî temel men pir lê gerîm zêde min nedî. Peki li nav li nav gundên dor aliyê me Erê. û merî hene yanê te bîstiyê çûne Lur cî girtine. Û merî yanê bi tek malek derketiyê çûye. Çûye. Li gundî we jî yanê maleke gundî mê heye. Horo li cêrka li at qefesî jî ji gundî me malek heye. Na. Ew ew malbata ku gundî me heye vê re dibên ê ji ê ji malbata yanê ji Tornî, Tornî ji Eyn Omer ne. Ew ji wan malna qenet in. Em bînin malê cûnê. Ji wan sê bira ne, sisiyê xê li Omer e dimene, yek yanê yekî li Bêşqardeşê, dudiyê li Omer e ne, yek ji tê gundî heye. Î tê gundî ye. Ew wêr ke ew Ecevît hevalê heye, hevalê me ye ji gundî ye. Wî ji ku got yani dapîrê xe ya bapîrê xe î ji wê malbatê, ji wê qebilê ye. Ten Erê rast e, rast e. Erê. Ew goçerên gundî me heye jinka ew kê jinka wisa ew jinê e gundî me ke ke me dikine bizan doka me kî goçere wan e. İşte goçerê ji wê qebilê wan de ew jî ji wan malna ne. Ew jî eynê torna wî mêrkî ye, wî ki min gotî ji wir de. Yani tek tuk birayek wan ya kî ki birayê xwe re dide hev. Mesela li li xelka jêr, xelkê jêr li ew ke li Qerecadoxê. Mala Hec Elî malê Mozeya yê. Yê Umer ne. Ji gundî me ne. Min İbrahim Korkmaz li Danimarka duê li gundek Hel Hasan mala Şillika hene, mala Şillik Umerî ne. Bi tirkî du öz soya ma soyada wan ji Özdem bûne. Duê ew ne ji Umerî. Özdem. Hecemal hane yani Hecemal ez zanim. Ez zanim. Hecemal Özdem ê mala Şilke. Yalnız va Şilke gundî me ve ne yekin. Ew tabi ew ew werine. Erê. Ew ê ew ji Umer ne. Erê Hecemêl bi xeş dibû. Ê Umer ne. Yani na mina ku gotî hesoy wana merê tam nagire. Li her gundekî îla yek derketiye birayê xwe re daye hev bar kiriye çûye. Bar kiriye çûye. Me tu got ji bo Hec Elî malê Mozê î çûye ew kê î çûye xelkoyê xelkoyê jîr xelkoyê jor yani Qerecadoxê me tu got çima çûye got yar min got pê oza xezûrê xwe ketiye çûye. Ji ka xê jû dere bar kiriye çûye wê dereyê. Yani çûye bar kiriye çûye wê dereyê. Na ev weng tek tuk ê hene ama yani û me re wek din Yê yê gêl ware kene. Û me re gêl ware kene. Êlo êl watlere ne ji watlere zatin na herd ke ke balo bû wextê kî herd dan li dorê wî herdî mînak ê wa gunde xe çêd kene. Zatin gund dînge tune bû. Yek tel vî dere çêd ke terleyî dinê lozê dinin ew jî tere lozê din xan nexe çêd ke li dere mînak ew jî li dere cê tu gundekî. Yê li dor wir terle mêvkî danî li gorî wa mêvkî çêd kin. Baş. Spas kekê em niha saetka me saeta me çi bû yanî li gor eka me dema me çi bû li em e dirêj kirin çerpel medya ji bo Kurda Anatolê navîn vekiriye dibêjin hûn serbest in em em berdewam bikinî desteçkê tiştek hat ez vê ez vê meskim Harûn Coşer gotî Hakîm te gaveka pir mezin avitiyê, dibe ku tu dewama wê jî bînî, wê wexte tu yê tiştên Kemal jî temam kî silav. Yanî herhalde tiştên te fam kir. Ke Karûn dîtinek wanî ziman te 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 dewam kirî te bi ser kevî. Ez niha dixwazim kek ez dixwazim warim ser pirtûka te ya duyemîn. Yanî te tu li Danimarka dijî tu te bi zimanê Danimarkî te pirtûkek amade kiriye te li Danimarka mîmar işte dibêjin mîmar yanî Avahîsaz bi kurmancî navê mîmar kurmancî bilind da avahîsaz e. Te mîma te mîmarî xwendî te li ji bo wê jî te pirtûkek amade kiriye. Em tengê ji behsê wê bikinê hevalê rejiyê ew pirtûk berga pirtûkê wenîn ser ekranê. Bi çend gotina ji me re Hundirê wî kîtabe bike, çima te va pirtûka amade kir, çi kemasî hebûn, heval tu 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 deng ke ma heval jî ew çend resim hene, çend Erê, ew foto hene ji pirtûkê em kona hene erê. Niha niha meslek hene yani şukur nebû yewkî hen hene ku tu çûy dereke pirsê wê ji bo te pir bin. Nava merikî tuxtirek horo yek xwendiyê bîyo tuxtir ku were malê te du deqe sê deqe şida te te dil xatirî wî pirsî çi dikî tu rindî sev te tê rinde jê şida te bê vê dere min ê têşê vê dere min ê têşê ji te çûm tuxtir va îlaca da min çikî va îlaca min meske îlla kî ez ji bo wê tiştkî jê bipirsin yekî. Ew qat here maleke ji bo dawî kixe ez jê tiştkî bipirsim. Na yê min jî meslega min va meslega min ji bo vê ke na çûm maleke îla du deqe sê deqe ketin narê ev bên hakîm çikira vê odê me meske vê dere mê boş e em vê dere çi têkînî ke vê dere minî veng dizayn kiriye va çing e rind e va rengoy çing e ez bo wê pirsê tewine. Na min min tankê jî li danî merqa yani ke mê bi rastî bênî cane min tankê li va mîmarê îç mîmara tankê wat sıkmışkirinê ji bo çi yê di ser înternetê de bi saetekê hezar kron da ê ew ka te dine mîlet yani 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 vê re yardimiyê dikine ji bo işte renga ew ka çika bikin ji bo tiştî wan wanî Bi min yani tankê ew got, min girt min got ez ê li ser vê pirtûkek xe binivîsînim ji bo dizaynê içî male ki çing bûe, ki çing bûe, ki çing bi şûn bikin wa işte kursiyê xe, ewkê xe, qenepê xe, malê xe, tiştî xe ji ser rengo jî heye tê de di pirtûkê de. Yani rengo ê dikû xe li ser îsên ser psîkolojî îsên bi çi ye. Ke ew heye. Ana mesela me kovî dinî na me sada peva me xwarê reşiyane me dikinî reşiyane me reşiyane me kincê reş li xet kirine loma vêr digotine reşiyan. Te ew kode weng weng tuênê. Horo na ki mesela tu li gorê vê pirtokê min a na vê pirtokê de ez ê qolê renga gişt ko dikime ki tene çi manê ki psîkolojî xe kewka xe li ser îsên çi ye. Em na ji çi vir ke ez heye ê reşiyo helim ji bo reşiyane me him ji pirtokê min de mînak ez ê Tankê qolê pirtokê dikime him jî mîna ki wî ki ew kê ki ji bûyî reşiyane me ez duyê. Niha rengî reş tewê giranî ku xe li ser însêna ye. Horo tu herî derekê resmî tu herî dolekê tu herî derekê te kincek xe reş li xekî. Elbisek xe reş taqim te li xekî yek ji li te mes kire ev te re bê o te resmî li xe kirî tu ki herî ku reş li xe kirî pîsên ê resmî tê. Yanî reşiyê. Reşiyê lîderlixiyê tewê. Giranî ku xê tewê. Ewkî ku xê tewê. Yani li gorê rengê din reşiyê î wengoniyê yani minak pî yani însanî ki kinceke reş îlla kî tu toplimekê de kes kole kole vê re heneka nake. Yani ew wî helne cidiyê. Çunkî resmiyê. Resmî xekirî. Reşiya rengê reş oxzek xe şevereş jî heye. Yani kriminal. Yani mina ki yani esrarengiz kriminal ew ki. Te mes kir te Reşiyan Konfederasyonu da aynı yek dudik eşire ki eşkvelgi geçimi xetkiri ja. Em no no ona hal nedini kem nekem ni jwer ew kam çiya nekini. Ew oni saçe meke. Ha no vê pirtokê me işte pirtokê min ew ka xe ew yaye. Tawir da ji bo rengo ji bo stîla ji kujan stîlik çewê ê na mesela Skandinavîsk stîl tê de heye, minimalist stîl heye, Osmanlı stîlê tê de heye, Boheme stîlê tê de heye. Ew ew resme ke ke Ozan Heval Tilmandî ew hene xe ji bo Boheme hûn. Ew jî tabî însanî niha î ve tir pir germgirtî digire. Gencê me niha yabanciyê me jî eynê însanî me yî dibe derna jî ke ew dike yî dixwaze ke malê xwe van bi stîlekê çêke. Wê jî ke çing çekin ew bîlgiyo gî min di vê pîrtokê de min nifisandiye. Ke vê pîrtokê bixwîne heceta ke teme veng yane ke profesyonel ji derekê de destegê hene tine ev bixe ew wê malê xwe li gorê vê pîrtokê ev bixe çêke. Peki kekê te te va pirtûka te tenê hazir kir yanê kesî alîkarî da te kesî ji bo mîzanpajê layot ew res, gelek resîmên rengîn xweşik tê de ne te res, resîm bi kar wanîne te telif telif heqî wana te ew karana çawa zelal kirin yayînê vî kir ne te gî bixe kirin. Niha min îçerik yani ewka îçi ew bilgiyo gî e minûn. Min bixe kir. Na pirtoka min a siftê te bixe ji te got, te got tê de işte yoxnişî hene, ew ki hene, bûyî ew kê ki me nifisandî, wextê ki li Tirkiyê kem bas mişkinî, yayî nêviyê xwediyê xe ji gund me bû, got bi min re got ez te re vê got bi çêkirin bidim ser vê yaziyê, min got na, zaten însana me gundî ki bixwîne, ma veng sade bi zimanî me gunda wekî ki ma bizane. Vê danî merqe tabî ew ne yek e. Yê din va. Tabii. Tabii danî merqa ke min nifisand şida min da yayînê bîye. Ewa kitabê min na li danî merqa li deha ponzdeh kitabçiya te firtine te internetê de hora têkevî tu yazmiş kî te bixe bînî ki tu çend dera da te firtine va kitaba. Zaten hevalek têkevin Facebookê min ew kê Meskin Hekîm Qere hene tur da bînin. Pirtokê min tê de nifisandiye ew kiriye yazmiş kiriye. Yayı neviye mes kir yayı neviye hem yazı düzeltma yazıyış kir hem minak tu layout Awkiyê wê jî kir, hem ji bo resmo jî hem bi derxistin. Na stîlekî heye, mesela ez ê tê me li ser vê stîlê ez ê resmekî li înternetê tûnime ez tê me va va stîloy ke vî resmî ez têkim pirtokê xe. Min nifisandiniyê xe gî bi xe yozmiş kiriye ji bo wê resmekî ez ê tê me li gorê wê ke ez ji derekê bînim hûn im têkin. Te na pirtok te yek nifisandiye bizanin tu jî te jî kir tu jî bizanî Wa resmek tu têkî yek 300 DPI Ozanê na yê min rind fam bike ozan wê dere heval ozan ona ew ê teknîk îşê wan rind dizanin 300 D yani çözünürlüğê xe yek yek rind bê. Em ê ji wa derna hal tinî baz hene xe min tu telîf heqê tê de heye. Ya yê neviyê mest dike tiştî van wan yê gyo kontrol dike. Ya yê neviyê li Danîmarka zaten Sakso ya yê neviyo Danîmarka ena mezin e mest e ew ke wana mes kirin jî çi wan da resm hen vi derxistin hen go em ê vana jî derxînî go vana telîfa xê xê heye go tu şûnê van hene din têkî ana va resmek eval tilmînin avana va bohema stîlî bohema stîlî tî çi da gewr tine rengê xe qarişixane yani bohema em bînî bi zimanî me yani ew kê me mina van kedî çi mina malê van em bînî cîngana yani van her rengek qarişmiş kin ji her tiştekî de qarişmiş kin vangonî vi ver tên boheme boheme stîlê a zanî a va jî eynê boheme jî biwe ew ki jî biwe yani etnîsk stîl yani vê malê di etnîsk de ji ji kulturê xwe de tişt û nan kirêne. Tî mez dikî mesela malê van pir ew ke modern e xalikî xey ji zemanî bere de ew ew ke xe wana wê dere wina nekirêne. Yani boz niha te stîl malek çê kir tu stîla jî qarişmiş ev dikî. Tu tu ke ez 60% ji vê stîle bikim ji sî vê stîle yek diliko jî ji vê stîle winim tevêkim. Ew jî wengonî. Yani pîrtokê ez bo pirsê te bîm me destek helna. Destek yayî neviye Pirtok çê kir yani. Min ki min nifisand şida. Yoy nevî li ser düzeltme pir kirin. Ê baş. Pek di vê Portugiyê te de tu Kurdî, tu Kurdekî Anatoliyê navînî di Portugiyê te de te behsa stîla jiyana Kurda û malbatê de xwani avakirin, saziya xwaniya doşema we te qe behsa kurmancê jî kiriyê? Kurmanca min yanê vo ew kî vê li tine li Ewropa ema min wextê ke yanê ke ji behsa mobilyo bûyî mobilya yani em bînî mobilya kursîyo işte qenepo tiştî wan mobilyê çi mala ew mobilyana jî kurmanca me pir qulemiş nakin. Kurmanca me li herdê rûtiniştin hetûn 10 sal çend sal di ber vê Bîndarê xe xoriyê xe dî tunan herdê li herdê rû tiniştin. Yalnız tu Avrupa da jî tu pirtoka min de heye ew resm cilûyê dere heye ke û zana heval bilmîne ew e tu yê dere de veng mînak seriyê ew ka meriya tê de hene Mezopotamya ava ya ha ava ava Mezopotamya möbel kunst yani Mezopotamyanın ew ka Mezopotamyê tarîxê de 4000 Kultura Mezopotamya ew jora. Kultura Mezopotamya ke ke mobilya wan çing wine ke çing çet kirine. Te çing nas bikî. Na wana te na mêrê xetay ana va seriyê meriyo hene. Ew wana ew ke xe ji hesina çet kirin, ji texta çet kirin, ciyê şilo dereng dereng Misra, Misirê çêkir. Ew ke çêkir. Ferqa xe Misirê wana Misirê ew ke hewana dikirinî Yani destê şêran, destê aslana, destê qaplana, ningê boxa ew ka dikirinî, ew wana jî seriyê însîn, meriyê însî yani ew qulenmiş dikirin, hesin qulenmiş dikirin, ser rû tiniştin. Mezopotamyê ke çing çê dikirî mobîlyê xe, ew jî li ser wê li tek tek açıklame ji bo dewleta guya ye. Ew ke çing çê dikiriyê ke Yunên çin çêdkiriye, Misirliyo çin çêdkiriye, yekê jî e niha zemanî niha modern ke çin çêdikine ew jî giştek tê de hene. Li ser wê jî heye. Xweş. Peki ez pirseka dawiyê bikim. Di kitaba tê ser stayla xana avakirine, avadayinê, ava saziyê de tu dizanî li Anatoliyê navîn li gunden me. Piranî jî li gunde mezin, li Omera, li Qerejidaxê, li işte xelkên Gölyaziyê, Încovê tevin xali, balîv ew kultura jiyanê hîn zêde ye li gor çend eşîrê din. Te qet behsa wê jî nekir. Na işte na min niha va pîrtoka min din ji bûyî donî merqîyo ji bûyî insanî donî merqî. Ha min xwest min xwest tu wê zelal bikî yanê xîtaba Ewropiyo dike. Erê xîtaba Ewropiye xîtaba bî insanî Ewropê min kiriye ew tiştî ka tu bîm tu wê dere de heldim ew wana a wan ew were saçma were ew fam nakin wê yê. Ew yê fam nakin. Ema tu bî kî yane niha wiro ji bo yewkê bilgiyo min pir e, zêde heye. Ji bo tarîxa mobilya, ji bo tarîxa ew ka çi mala, ji bo wa xaliyana, wa kilîmna, wa sayfiyê min de Facebookê de min eynê açıklameke min bo wê jî min kilîmek li mandî ke kijan sembol te çi manê, bi çi mexsedê tê de çê kirine ke te xaliyê kurmanca çing nas bikî ke çing in. Ke çi tê de heye çi tê de tune. Horo em me mesela ew kemê tê de hene yani em dibîn teraq, em dibîn eli belinde yani Tirkî vê re dibîn akrep, akrep mesela mîna midûmişk pê de çê dikirine. Ê xweliyê Tirko bi kurmanco va î nak watina êdin cem hev di Anadoliyê de ji hev helnane. Ê baş e. Ê ew normal e. Cîranê hev in, ji hev tesîra hev yekî li ser yê din çêbiyê, ji hev çişt heylana kultur tev hev biyê. Ji bo temaşevanên me înformasyonkê bide, pirtûka te Danemarkî însanek bixwaze ya çi çing bibîne? Pirtûka min Donî Merqî no li Donî Merqo kitapçiyê yana kitapçiyê pirra yê di gû de heye. Cile tê keve kitabê tu wir de siparîşiyê xe pê dî a jê re were malê. Yani ne ke tu vi min re tê kevil xe were. Tu xey li cem min tune. Erê ez jî bixe bixe jî min eynê min girt a voyê voyê aha aha. Ha, pêş eynê min ketim bû ew kê min bi pere xe kitaba xe bi pere xe min san ji min re şandin. Tewir da Saksoy heye ek li Donîmarka tu men bo îdeyî ew ka Donîmarka ena mezin e kitapçiya Donîmarka li her derekê her bajarekî ena lê se çarekê xê hene tu wan giyo de heye tu gîşto tu go kedo heye tu ew kedo zaten yek têk tu Google de yazmış ke navî pirtokê in Gatnings Chips Ya jî navê min yazmiş ke di Google de yê derdikeve zaten. Yani yani ew nav nav bi kurmancı te çi mane te navê Danimarkê got me fam nekir. Erê în xatnîn te got ew dizayna içi maleyê. Ha ha. Dizayna içi maleyê. Dizayna içi maleyê. Chips jî yani ipucu ipucu yani bi Tirkî ipucu. Yani iç iç dizayn hakkında ipucu yani navê pirtokê Bi tirkî kes te bîm yani bi wî ew kêm û seyk fam bûye yani iç dizayn hakkında, iç dekorasyon hakkında ipuçları. İpuçları. Ha, ipuçları. Kekê can ez gelek spas dikim. Saetek saetek dew heşt deqe bûn. Gelek însana li me mes kir. Tu te min min teklîfa te kiribû, te teklîfa me neşkena, te qebûl kir. Dema ke ber wê me xwestibû zû ve zû em bernameyekî çêkinî, tenge probleme te çêbûn, tu ketî nexweşxaneyê. Heta îro me paş te avit, em hatin îro tu bûyî mêvanê me. Ez gelek spas dikim. Gotinên te yê dawiyê çi ne ji bo hev temaşewanên me? Te çi bixwazî bidî ser va gotinana? bi qurtayî. Wala ez ji we re spas dikim ku we va îmkana da min ez hatim vê derê were me me veng deng kir ez pê ez pê pir kêfxweş bûm. Zaten avalê gundî me jî yek pirs dikirin tişt pirs dikirin li ser wana jî min got ke ez tankê ke ez ez bêm. Me got yanê tu gotine min ser vê şuda tenin me zaten gotine xe me gî gotin. Îşte ji we re spas dikim. Hevalek wetî li me mes kirî ji wan re jî giştka spas dikim ku wet li me mes kirin. Gudan ser me silav dişandin. Ji giyo re tek tek silavê min re li vî derê tûnî me giştik însanek em nas dikinî giştik însanek ke me ji ji gundê me ji ciwarê me got didine ser me. Anatolî navî nerê. Anatolî. Em jî em jî ez jî bi navî wan hemiya Silav û rêze xwe ji te re dişînî, mala te ava, te. Tu hatî bûyî mêvana me ez carek din bi navî Çarpêl Medya û bername xwe Deng û Rengê Anatoliyê spas dikim. Em hatînî dawiya bername xwe. Temaşewanan ezîz carek din em hatin bernama dawiya xwe. Em ê du hefta çinda bi mijareke nû bi mêvanekî hêja em ê dîsa li mala we bin. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Şev baş. Şev baş. Şev baş vegir. Hadisa berce koma atmıştı ki Çamo Zeb haram bes kıpar Çamo Anger kısır tanış dastime Derman Anda var yor arzu Haka kalmış konu boy fone Yo dege Khamaga Hadiso gre polo sure chulo Gazbege Khamaga Hadiso gre polo sure chulo Gazbege.